Li jêr dirûşmê Zanko di xizmeta tenduristiyê de ye, Kolêj û Peymangeha Teknîkî ya Şêxan bo sala duyê fîstevala xwe ya tenduristiyê encam da. Ew beşên zanistî û akademî ku di kolêj û Peymangeha Teknîkî ya Şêxan de heye, di vê fîstevalê de hatine berçavkirin û çendîn çalakiyên corecor hatine encamdan. Tiştê herî girîng ew e me gotî durişmê me ew bû zanko di xizmeta saxlemiyê de ye. Me divêt em bo xelkekî diyar kin ku zanko bi hemî şiyanê xwe dê hew kar ketin ku civakekê saxlem bibînîtin bi rêka fêrkirina praktîkî ya qutabiyên xwe li ser hemî beşên zanistiyên akademiyên yên tenduristî li vê kolîjê. بە بۆنەی دیاریکردنی جۆرەکانی خوێن و بەستنی پلەی شەکر و هەروەها هیمۆگلۆبین و ڕێژەی خوێن لە لەشدا و ئەم جۆرە فستیڤاڵانە گرنگی خۆی هەیە بۆ قوتابیان چونکە بێتە هۆی ئەزمونێکی باشتر بۆ قوتابیان گرنگەکەی لەوەدا ئێمە قوتابیان ڕاهێنانی زیاترەکەین و بۆ پیشەی داهاتومان باشترە بێ. Xwendekarên pişikdarbûyî di vê fîstevalê de bizavê dikin. Bi rêkên praktîkî li ser hemî beşên zanistî yên tenduristî civakeka saxlem pêk bînin. Wekî mafayek ew bû harî xelkê dewrûber bikin û şilayekî dî ve jî harî qotabiyanê xwe bikin ku ev her em şûlê me ye rojekê. Wekî bibe rahînanekê bo wan. Li vê fîstevalê de me gelek test heyne wekî hîmoglobîn, blood glucose, zextê xwînê me heye. Tenduristî Komal me behsê xwe erz kirin evê texericê meşrûê me texericê me erz kirin. Her wesa qismê tehlîlat maradî jî Şîkarî nexweşiyekan ewana jî hinde fuhusat bo cemaetê kirin. Koleja Teknîkî Tenduristî Şêxan li sala 2014 hatiye damezrandin û îsal êkem gera xwendekaran derdiçûn û 400 xwendekar li beşê şîkarî nexweşiyan û tenduristî komel hene. Taîf Goran, NRT, Şêxan.